Roja we bixêr guhdarê Arta FM. Ez Bêrîvan Îdê me û hevala Milava Ebdo di pernama Rast û Çep. Pernama Rast û Çep xeleka wê îro li ser berdana jinê ye. Berdana jinê li bajarê Amûdê hîna nehatiye qalkirin bi rengekî fire û xuyanî. Ji ber ev mişkile êşek pir mezin e li mala. Belê Berîvan, jin û zarok hemû dêşên ji ber vî hawî û tev te'laya berdanê ji jinê re, zilam hîna gelek tiştên du dixwaz ji vê jinê re, dawa lê radikin û kezeba wê jî vediqetînin. Ji ber vî hawî me berê xwe da Silava Quço a muhamî û ji me re got. Ehla û sehla Silava. Sax bî, ehla û sehla bo jî. Destpêkê de em dixwazin piçkî tu ji me re biştexile bi şekil am ser zahîra berdana jinê. Zahîra berdana jinê taban em bêjin nebêjin heye ev zahîre di mujtemeyê me de ne bi ew dereca li daxil û li derve ye bes halatên hene û em dibînin taban ro bi ro ev halat bêtir dibin. Yanî belkî berî 10 sala 15 sala ne wek ana bû. Ana dest pê dikin tescîla dawa di salê de destpêka wê bi berdanê ye. Yanî heye tu nikare vê zahîrê Qedayê ser bike ila bike heye bi şekil am yani di mujtemeyê me de ana bûye daric ev zahîra ha. Mamoste Silava Qiço te ana te got ino berdan zahîra ki derbasî mujteme bûye û çêbûye. Lê bes sedema vê berdanê çi ye a herî xurt taybet çi sedema berdanê ye? Esbabê wê pir in. Yek jê û a em dibînin li gor mehkemê li gor dawê gid mehkemê tê secilandin. Sebeba herî esasî Amilê madî ye, sebeba madî ye. Ji ber çawa mutatelebata heyatê pir dibin û amalê gelek keçika zêdî weqeyê wan in. Dinarin ji wan werê ino zewac ino mucerred bizewicin wê hemû tişt vê muheqeqe ji wan re. Teban ne wilo ye weqe mujtema ne wilo ye heyata zewcê ne wilo ye. Mumkin xanî bixwazin, mumkin seyarê bixwazin. Ev sebeba madî dibe gelkî aiq. Berî wê sebebek heye çima ev sebeba madî dibe aiq? Dibe sebeba berdanê. Ino gelekî irhaq dikin, xorta irhaq dikin bi talebatê xwe. Ê bi dû de wê ekîd meşakil çêbibin bi sebeba ev talebatê wan ê pir. Sebeba wê yanî ser wê ino berdan çêdibe dibe sebebek ji berdanê. Sebebek jê ferqa emir. Li cem me zahîra key mesela emrê biçûk gelek hene li mesela emr napirsin ebeden mumkin keçê xwe bidin hina 15 sal di navbêna wan de 20 sal di navbêna wan û zilam de eveya dibe cîlek ferqa cîlek dî cîlî tefahum di navbêna van de gelkî zehmet dibe. Cibarî wê digê berdanê. Sebebek dî jî taban heye ême ev sebebê gelkî daricin. Esbabên hene belkî li cînên di dibin esbabê berdanê ême hîn negiyaye. Li gor qewanînê Misirî meselen qanûnek xil'a çêbûye. Cem wan li ebsat el esbab dikare berdanê bixwaze. Dikare zilam çima çexirîne. Kare tu berdanê bixwaze. Çima guh li min nake, çima li malê rûnanê. Ême taban hîn cem me gelkî bela nebûye wilo. Bikûn ev esbabin hene dixin îtarkê dide ino nahiya madî dixin nahiya madî mesela tefahumê we'y tesîr dike mesela betalbûnê tesîr dike ino pîrek gava li malê rûnê ew Piçkî meşakila çêdike û bilekis jî heye pîreka cem me a dişuxule gelek zilam naxwazin pîrekê wan bişuxulin ev sebebek dibe sebebê berdanê jî dixwazin ino pîrekê gelkî biteebîn gelkî aciz bikin hinek ji bo terka şuxulê xwe bike gelek pîrek hene na yanî ne mustehid in terka şuxulê xwe bikin ji bo malê ev dibe sebebek jî ino yanî hicetek ji berdanê re. Ana berdan çêdibe. Tesîr an vê berdanê heye li ser aîlê bi şekil am û bi taybet ser zarok û ser jinê jî û li ser zilam jî. Gor naskirina te di van hala de tu çilo dibînî? Ekîd tesîra wê heye pir li ser aîlê, li ser zaroka bi taybetî. Zarok ne tesîra wê ne bes mucered berdanê ye. Zarok diesirin yanî nefsiya wan gişt teabê dixeyire. Fetra berî berdanê jî no gava meşakil di navbêna dê û bav de hebin zarok gelkî diteabe nefsiya wan diteabe mezin dibin ew meşakilê di navbêna bavê wan û ca wan de bi wan re dimîne heta mezin tesîrê ja li ser heyata wan zewcî dike. Taban evaya Ser zarokê dimînin ino çawa ji ber cem me ya wî li cem ca xwe bimînin ya cem bavê xwe bimînin. Ekîd zehmet li ser wan e. Ino li cem yanî a aîla selîm ino zarok li cem ca xwe û bavê xwe bimînin. Fe ekîd gava li cem terefkî bimînin illa wê kêmayîk hebe. Li cem bavê xwe bin wê mihtacî henanê bin wê henan ji wan kêm be. Li cem ca xwe bin mumkin quwet cem wan kêm bibe, cir'eta wan kêm bibe. Dereca ewil zarok diesire di vê berdanê de. Ne ino tesîra wê li ser zilam û pîrekê tune ye. Heyî gelkî li ser pîrekê heyî bêtir li ser zilam. Çawa dibe xasatan gava pîrek neşoxile. Ev pîrek wê vegere cem ehlê xwe. Ana gelek ehl hene ne musteed in, ne ino hew ne musteed in. Wed'ê wan ê madî nahemilîne ino Pîrekê xwedî bi qîza xwe vegere xwedî bikin ew carna zarokê wê jî pê re ne ino wan û zarokê wan xwedî bikin. Ê pîrek carna yanî gava gine şoxilê te'dik gelkî madîyen lê tê bîtalî ino zerfê wê di malê de piçek mumkin teqebûl tune be mumkin meşakil îcad zimnê nav ehlê wê de çêbibe bi sebeba wê bi sebeba zarokê wê. Di mujtema de ino te'de jî piçkî lê tê taban çi esbabê vê berdanê be nerîna wan li di pîrekê de piçkî ino ew tim di mujtema de ew sebeba berdanê ye mefrûd ino dibêjin ino ew nehêli bigê vî hedî taban ev tişkî gelkî xelet e bes lilesef mujtemeyê me wilo ye ino dinarên li pîrekê divê tim tehmûl bike çi bi serê wê bê xem nake wê tehmûl bike wê teqebûl bike xwe ji bîr bike temamen çi bibe divê ew xwe ji bîr bike heyata xwe ji bîr bike bes fî sebîl ino ev nav neyê ser wê ino hatî berdan. Ser zilam jî heye bes ne wek ser pîrekê. Zilam jî taban ser disekinin hinek û gelek jî ser nasekin ebeden ino ji heqê wî ye. Ev berdan yanî heq bûye ji zilam tenê re kingî bê bala wî çi bixwaz çi esbabî wî hebin kes wilo gelkî li ser nasekine wê berde ji heqê wî pîreka xwe berde gelek hene ino lê napirsin mumkin ana evê han her eyê yek bixwazî jî kes nebêje ino berê jina wî hebû berê zarokî wî hebûn beynema pîrek gelkî wedayê de îxtîlaf dibe ino firsê wê di zewacê de gelkî kêm dibin. Beynema zilam ne tim ne heme derê pêr ferq dike. Ana hin hene belkî zarê xwe nedin, keçikê xwe nedin yekî ino berê jina wî hebe ji ber li ser disekinin ino belkî sebeba berdanê ji wî be. Û gelek jî hene lê napirsin wan ferq nakin ino dibêjin na bi kêmayî ji zilam re beynema dibi kêmayî ji pîrekê re. Mamoste Silava tu dibîni xelk wexta xwe berdidin xelk dibên wella hingî miseqef bû mieqed bû hevdû nekirin hevdû berdan û hinek jî dibêjin hingî mitxelif bû ê meşakila bûn hevdû berdan. Tu dibîni ino sebeba berdanê berdan pir çê dibe di nav kesên miseqef de ya di nav kesên adî de. Ey min li gor ez dibînim di navbeyna miseqefa de bêtir e. Bêtir ji kesê adî ye. Ê miseqef çawa ne? Di pîrek bi wile zilam be. Bêtir zanin çi heqê wan çi ye. Bêtir dawa vî heqî dikin. Gava gi nakin vî heqî bi wan re digê dawa berdanê dikin. Beynema kesê adî taban ne ino ez kêm dikim ji wan bes ji wan were ino heya tûlo yê wê derbas be. Mesela pîrek nizan gelkî nizane ino çi jêr derdikeve çi ji heqê wê yê wê çi bixwaze û zilam jî Nefsê şî ji ber wilo di navbeyna museqefa de li gor em dibînin bêtir in. Nerînê xelkê li ser berdanê di vê civakê de çi ye? Ka em lê guhdar bikin? Berdan hetmen hela her du terefkiyan heddekî nema tefahumî dibe. Bi gad nazer ser her tiştî yanî mumkin e her du şexs waî bin mumkin e ji terefek waî be terefek ne waî be şexsek dihemlîne nahemlîne meşakil pir dibin fe berdan hel emsel e yanî û pîrek lazim xwe berdê bes şexsiyak xurt gelkî jêr divê xwe berdê vê qerarê bistînê ew bikûn nefsa xwe nas dike ên wê dixutat gelkî pir bin vî mujtemeyê me de taban fi hal her du şexs waî bin. Bes di zewacê de muttefiqin ne şerta inu gi hatin berdan ew tadil zaroka bî. Mumkin e zarok heyatek xweştir bieyşin fî hal gi di malek meşakil de bin. Ana nema tiştê berê hene inu wele berdan eyb e ew tiştekî wilo dibêjim bi hebkê we'yî çêbûyî ji berê çêtir. Fe berdan hetmen hel e yanî li kul muşkîla hel. Berdan li esas tiştekî nexweş e. Yani esarê wê selbî dimênin ser pîrekê û ser heta zilam jî û ser zaroka jî dimênin yani navê çi zaroka got bê dê û bav hevre bieyşê ekîd tiştekî nexweş e. Bes bil muhasîlê berdan dimênê derman ji nexweşiyê gelek re di orta pîrekê û zilam de bigihê hedek mero nema kar bê tehemûl bikê û tesîra wê li zarokê hebê mal nexweş bê daymen cewê mutewettir bê û qîj û mîj û niqniq bê yani hela emsel berdan e yani adî tiştek pêv tune ye welew di mujtemeyê me tişkî nexweş e jî bes mecal tune ye xelas. Berdan di mujtemeyê me de gelkî te'dil pîrek tê berî gişa. Di nezra mujtema jê re pîreka tê berdan nîvê xelkê bi nezra tê ne baş lê dinerin. Dihêlin xelk eleqat jî jê bixwazin eleqatê meftûhê Ewropî. Bes êm di wî çi di nezra min de ino ku berdan ku meşakil bênata di şexsa hebin jin û mêr ez bê roja ku bên berdan Çêtir e leno roja meşakil hebin di bênata wan de te'dil zaroka tê te'dil nifsiya wan tê bes wek min ji te re got mujtemeyê me de pîrekê narehimînin vê vî mewdûê hanê de. Berdan bi nisbê ji min re ne tiştek mekruh e û ne tiştek xelat e leno hel carna eno mero hedekî têxe mewdûa de leno carna zewac dibe bi eşxasa dibe tiştek mustehîl heta lew eno mumkin te'dil sum'eta te bike di mujtemeatê me de. Ew mumkin te'dêl musteqbelê te bike, ew zarokê te bike, bes bi nihayê bikûn te xtiyara seh kirî û tu zan pê çi munasib ji te re bêtir ji xelkê kişa. Berdan di orta pîrekê û zilam de tiştekî îcabî meselen çêtir e ge pev re bimînin û hero pevçûn be û şer be hevdû berdin çêtir e. Ew bi xwe zehmet dijî ji alîkî doxtê zarok ma zarok hebin bes tiştekî tebîî pîrek bi halê xwe dir û zilam bi halê xwe dir e. Em ê dîsa li mamosta xwe silava Qutço vegerin û em ê pirsê xwe berdewam bikin. Ana em ê bên nerîna qanûnê ser zahîra berdana jinê gelekî Sefa pîrekê de yê wele sefa zilam de yê? Yani aliyekê gelkî disekine. Qanûn qanûna me giş zikûrî ye û qanûna me mustemedî şerîa îslamî ye û marûf şerîa îslamî ye zikûrî ye. Li canibê pîrekê ekîd nasekine hiqûqna gelkî kêm dide kêmî heqê wê gelekî. Tibê meselen ser telaq teesufî. Tibê ser telaq teesufî esbaba wê ji te re deynin ino gelkî asê bikin ji bo tewîda vê telaq teesufî negihê pîrekê. Tê datînin di qanûnê de ino divê wedayê pîrekê gelkî teban be, divê ehlê wê kes tune be, divê birê wê tune be, divê bavê wê tune be, divê kes ji van neşoxile. Heta gi tewîd teesufî bide ew ji tewîda gelkî hindik e. Tibê ser nefeqa wê gavek dawê radikin. Datînin ino çar meh berî îdîaê tê nefeqe bide ew jî taban tişkî gilkî besît e û di fetra îdîaê de nefeqe heye û fetra edê de wekî di ti hiqûqê pîrekê tune ye. Te'deja kengî li pîrekê tê gavek zarokê wê hebe. Nefeqa wê taban disekinê piştî edda wê xelas dibe. A zaroka heta raşid dibin nefeqa wan dimîne bes ew jî nefeqa gilkî kêm yanî Pîrek gelkî zehmetî dibîn heta van zaroka xwedî dike. Qanûnên heyî çawa bes wan nayê tebiqandin. Ino pîreka a hadin be, li hadîne heq jê re heye zilamê wê xanîkî jê re biemînîne heta ev zaroka na mezin dibin. Bes hibr ala wereqe ev qanûna ye ebeden nayê tebiqandin. Pîrek û zarokê xwe dişeridin. Hiqûqê wê winda dibin û hiqûqê zarokê wê winda dibin. Ebeden nagê nagê Absat hiqûqê xwe de. Mamoste Silava ana mêl ser zarokê bisekinin. Piştî berdan çêdibe zarok qanûn wî dikiş heqê dê ya ji heqê bav û ti qewanîn hatine guhertin ino ge xeyar ji zarok re be. Belê. Ewelan qanûn emrê hedanê piçkî zêde kiriye. Ji keçikar e. Emrê heta 15 sal û li cem ca xwe bin piştî berdanê û lawik heta 13 sal. Berê piştî keçik emrê wê 11 sal, lawik emrê wan 9 sal. Piştî ku digihan vê emrî bi zorê bav dihat wan distend dibir cem xwe wan xwedî dikir. Ana emr piçkî zêde bûye û heqil xeyar çêbûye. Ino piştî emrê hedanê xelas dibe qanûn heq dide zarok ew ixtiyar bike di navbêna ino li cem ca xwe bimîne û li cem bavê xwe bimîne. Mamoste Silava ana me bên ser dawa berdanê. Ana. Ekîd ferq heye gava gi pîrek dawa berdanê bike û gava gi zilam dawa berdanê bike. Gava gi pîrek dawa berdanê bike nefsa ew fetra gi zilam dawa berdanê dike wek hevdûn in wele na a pîrekê bêtir ditewile dixwazin wê bieliqin dixwazin wê biezibînin dixwazin erqelata çêkin ji bo gi ev tiştê hanê çênebe. Belê. Ferq gelek heye di weqt de. Ana gava gizlan bixwaze berde bîkûn ew berdide mubaşereten ino lafzan. Pîreka xwe berdide tê mehkemê vê vê berdanê disebitîne di cilsakê de xelas dibe wê şûdê xwe bîne di cilsakê de xalise. Helak de heye gava îtîfaq bibin ser berdanê her du teref zilam û pîrek navê wê muxalaa ye. Muxalaa ala bedel bîkûn pîrek Wê mecbûr bibe tenazilê ji gelek hiqûqê xwe bike heta ku ev muxalaa han, ev berdana han çê bibe, ew jî mubaşereten xelas dibe celsa ket mehkemê. Bes bê gavek ca pîrek dawa berdanê dike ev e ya êca wext gelekî dixwe di mehkemê de. Qadî meh ewilî gava dawa tê secilandin mehekê di diwan lil musalaha gava dibîne mehek derbas dibe li hevdû nayê. Dest bi celsatê xwe dike, di hekema dixe nav bêna wan de ji bo bihedidîn bê ka tedaya pir ji kê ye nisba mesûliyê. Kul el ehwal gavek pîrik dawa tefrîq gavek vê dawê ra dike qadî hukm dike bi tefrîqê. Bes dirêj dike teban bi meha evaya a tefrîqê tenê bi meha û bi sala carna dirêj dike. Dûrî çawa ye pirê zilama dixwazin tade gilkî li pîrekê bi wan di mehkemê de bibin û bînin wê aciz bikin wê gilkî biteebînin ji bo li ber xelkê jî heta ino bidin xuyanî kirin û ev pîrek dûrû tê gilkî mehkemê taan dikin di vê qerarê de ji bo ja her bi sala keve. Taban ji xeynî ino Te'b, irhaq û çûn û hatin û acizî û nefsî, te'dîl nefsî ya wî bike û li mal li ehlê wî bike. Di wê fetrê de zilam ji heqê wî ye, yeka dibîne. Beynema pîrek nikar ebeden yekî dibike heta ku dawa berdanê gişî gi xelas nabe. Yanî ev jî ekber te'deyî ji pîrekê re. Ana te behsa ino pîrek gelek tenazulata dikin. Ji van tenazulata ekîd tenazulatê maddî jî hene. Tenazulatê maddî cihazê wê, zêrê wê, muqeddem û muexerê wê. Evaya çawa jêr dihesibe? Evaya heye eşya cihazîye mesaxehe bî hedaya heye. Evaya fî kul el ehwal pîrek mutalebê pê dike ji heqê wê ye. Qanûnen ev tiştana giş ji heqê pîrekê ji ber bi zewacê re hatî fevana yanî hukmen jêr derdikeve zêrê wê be bes lilesef yanî pîrekê me kî bi zêr dimîne piştî zewacê giş mecbûr dibin zêrê xwe difiroşin bes heta gava gihebe ji heqê wê zêrê wê eşya cîhazî ye hedaya êk hatiye jêr dikeve. Taban şaşitî keye li cem me li Cezîrê em giş dikevênê. Gava wesîqê zewacê em çê dikin, em muexer û muqeddem em danaynin. Em dibêjin li cem me ino eyb e, nabe em muexer û muqeddem deynin. Em wesîqa çê dikin ma ji bo berdanê em çê dikin. Ev berdan berdan ino naxin hesabatê xwe de. Gilkî hindik datînin. Tade gilkî li pîrekê tê. Bes gava muexer hebe. Müşter berî ana got ino dawa berdanê radibe, a tefrîqê radibe, di hekem dikeve nabêna pîrek û zilam ji bo nisba mesûliyê bê hedidandin. Ev mesûlî gava tê hedidandin li gor vê mesûliyê perê muexer zilam wê bide pîrek. Gelek henê jî muexer danayîn muqeddem datînin. Di vê halê de tade gelkî li pîrekê tê gavek muexer tune be muqeddem tenê be. Dawa berdanê tirake dîsa ev nisba mesûliyê gava tê hedidadin îja pîrek li gor nisba mesûliya xwe pera dide zilam heta berdan çêdibe. Mamoste Silava Qiço em spasiya te dikin û li ser nirînê te û ser vê rojnamanê. Wek we guhdar kir ev nerînek qanûnî bû ji berdanê re. Lê nerîna şerîetê çi ye û çawa li berdanê dinere? Ebêdullah Seyda ştexilî û got. Diyanatê semawî gelekî li ser xeliya ewil rekezandî, xeliyet a ewil di mujtema de a zewacê ye. Lewra ew ew xeliya hanê bêtir mujtema tê avakirin bi şiklekî rast û selîm. İslamê ji bîr nekiriye inu li kullî qaîde şewaz. Taban tişkî tebîî ye. Jin û mêr hedefa wan ê esasî ku zarokê xwe bi selîm rakin ji bona ku bil muqabil mujtema selîm derkeve bil muqabil ku hemû bişarikîn fî îcad hedara însaniyê heseb el utur el îslamiyê. Li vê dekê jî halatin îstisnaî xas hene. Taban İslamê ew ji bîr nekiriye. Ew ciyek jê navê et-telaq e. Heta ji Îslamê hatî di Quranê de hatî xuyanî kirin. Yanî hedidan diye. Divê hekem min ehlîhî û hekem min ehlîha ye. A bi dû wê de yanî divê şexsek bi dû ortedra bi dû berdan çênebe. A bi dû de dîsa yanî hulûl danîne. Ema gobê nehya nîhaî ew helak istisnaî telaq çêbûye. Û hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam wadih û sarîh e, Ebgadul helalî ilallah et-telaq. Yanî berdan tiştekî gelekî ne baş e di mujtemaatê me nî îslamî de û di dînê îslamî de ne baş e. La yanî inu yekcar tune ye wek diyanatê uxra. Çi re inu helatin hene îstîhale ku her du însan bi hevdor bieyîşin. Belkî yek zulma wî gelek be ser ê din, yek ê din tehemûl neke. Ev helatê hanê istisnayî ew jî helatin şaz in û Îslam ev jî jêr dîtî inu telaq çêbûye. Teban telaq jî ew eqsamê wê hene xula heye. Wê çawa ku pîrek texeliyê ji mehrê xwe bike fî sebîl inu hurriyeta xwe bistîne. Ev dikeve mesailê qanûnî, mesailê şer'î jî di nefsil weqt de. Bes a ehem jî mero kar qiyas bike li Amûdê û dora Amûdê û muhafeza Hesekê qiyasa bi daxil re bi Şamê re cema gelekî berdan kêm in. Hema mehakimê Şamê Helebê mero dibîne ecîmayê yewmiyen bi hezarê berdan çê dibe. Ê me dîsa çê ewamil gelek ewamil hene hiştiyê ewamilê me nî îçtîmaî, fikra me nî îçtîmaî aya şibih eşairî, şibih qebelî rast e yanî ne mesela inu me van şaran bes tiştên wan î baş hene. Yanî ana diya me diya ê din Gotin qala maresatê ê heyata îçtîmaî yewmî dikin bi zilama re keçikê ana mustehîl e bihemilînin yanî. Bes mebadiê menî ê go mentîqa me go ser rabûne hişin go bihemilînin hişin go em heyata xwe istimrar bikin ewamilin hene dê dê mero musaada hevdû bike inu zahîra telaqê zahîra gelekî ne baş e xaseten weşa go zarok dibe wê oxtê hebin zarok winda dibin wa tişkî gelekî ne baş e divê mero dîsa li dînê xwe vegere. Li mefahîmê xweş bigere, ê medenî bigere heta ku mero her du jin û mêr bigihîne hevdu û ebeden di berdanê de nefikirin, lewra netayicê wê karîsî ji mujtema re û selbiyên vedigere ji mujtema re. Ji ber ku berdan tişkî gelkî giring e û nerîna civakî hîna li van kesê dinerin bi nerînek ne baş û kêm. Ji ber vî hawî dê û bav xwe nedan dest me. Lê zarokê wan ji mer dilê xwe vekirin û daxwaziyê xwe gotin. Hebîbî navê te çi ye? Ronî. Tu li ku rûniştiyî, tu li ku dieyîşi? Cem bavê xwe. Û ka ca te? Mane cam bavê min hevdu berdan. Tu li cem bavê xwe tenê dieyîş, tu ca xwe kengî dibên her çi qêsî? 15 roja. Û tu wilo kêfa te tê tu mebsût î tu bavê xwe tenê rê? Ez dixwazim cam bavê min hevdu bieyîşim û eyîş. Ê tu ka çi dixwazî ji ca xwe bavê xwe re bêjî ana gedengê te herin wan? Ez dixwazim em li hev bên û em dixwazim em çim di mayekê de bin û dixwazim ez bi xwe bayê xwe bi hev re biheşim. Ez ana Sefa Yazda me, cam û bayê min hevdu berdane. Ez û girekî xwe ne, ez cem pîrka xwe dieyîşim. Cam bavê min hevdu berdan bes wî çaxî gelkî bi zehmet bû. Ez zarok bûm bîr nedû bes ana gelkî hîntir zehmet e ez di senel muraheqa de me. Bi min zehmet e ez dirim cem hevalê xwe giş ca wan ji wan re tên. Hevalê min giştikî qala ca xwe dikin dibên ca me wilo kirî ji me re wilo kirî tiştê xwe giş jê re dibêjin. Ez êm kes tune ye ez jê re bêjim pîrka min e. Pîreka mezin e. Ez nikarim her tiştî jê re bêjim. Xwezî ana ca min jî cem min baya min jî wilo hevalê xwe gişa jê re bigota. Gelkî ez bi hacetê ya xwe me. Nexweş e. Yê tiştekî mero dilê xwe dibê li gelkî zehmet e. Tiştekî mero nikare ji kesî re bêje. Û ne ca mero be mero nikare jê re bêje. Birê min jî xort e sefa duwazdayê. Salkê ji min sire ez ê wî xort derdikeve dere cem hevala yanî her ê bi wan re biştexile derdikeve der û tê ne wek min tim di hundir de yî kes tune yî pê re biştexile. Ez tirsim ana yê ez bizewicim tesîr gelek li min bê wek cam û bavê min li min bê ez nizanim nikaribim zarokê xwe xwedî bikim wê gelkî zehmet be ez ji wilo ditirsim. Eteba em ne ser kesî ser cam û bavê min e me nefikirîn tiştek ji me re nekirin. Rast e çika xwe kirin kirin berdan. Guhdarê me hêja we dî ku berdan sedemên wê çi ne? Lê berî her tiştî heqî dê û bav gelkî bisekinin berî ku di berdanê bifikirin ji ber ku berdan tişkî çarenûsî ye. Em gihan dawiya bernama Rast û Çep. Hûn bimînin bi kêf û xweşî.